بسەرپەرشتیە پرۆگراما خواردنێ جیهانی ئیرۆ یەکشەمێ کاروانێکی ئالیکاریên مرۆڤی درەیا ئانیên şer bi rejêma Sûriyê re derbasî navçeyên Bakurê Rojavayê Sûriyê bû. Tîma Hevrêzkarên Bersivdana Sûriyê di daxuyaniyekê de li ser rûpela xwe ya Facebookê gotiya karwanekî ku ji 18 bar hilgiran pêk tê derbas bûya û serbar kiriye ku ji destpêka bicîkirina biryara navneteweyî 25/85 ya sala 2021 ve ev karwan yê dihana. Her wiha gotiye ku ev karwanê nû piştî 48 demijmêran jinûkirina biryara navdewletî yan jî dengdanê li ser biryara nû ya derbaskirina alîkariyên mirovî hatiye. Tîma bersivdanê got jî ku rijdbûneke navdewletî derbarê razîkirina Rûsyê ji bo kontrolkirina doseya mirovî li Sûriyê heye. Ew jî bi behaneya metirsiyê ji rawestiyana alîkariyên mirovî bi rêya sînor re. Hevdemê ku Amerîka û hejmarek ji endamên Encûmena Ewlehiyê ya Navdewletî hewl didin bi behaneya vîto ya Rûsî li mîkanîzma alîkariyan bi rêya sînor re bizivirin û amaje kiriye ku ev yek diyar dike ku civaka navdewletî nikare doseya mirovî bi awayekî ciddî birêve bibe. Hevrêzkarên bersivdanê tekez kiriye ku ew alîkariyên derbasbûyî rêjeya 0.5 ji sedî ji pêwîstiyên mirovî dabîn nake û diyar dike ku Rûsya û rejêm destwerdanê di doseya mirovî de dikin. Di dawiyê de jî Tîma Bersivdana Sûriyê daxwaz ji civaka navdewletî û netewên yekbûyî kiriye ku bi awayekî ciddî li ser doseya Sûriyê rawestin û rêgirî li pêşiya hemû hewlên Rûsî bi birîna alîkariyên mirovî bi rêya sînor re ku xizmeta bêhtir ji 4,5 milyon sivîlî dike di nav de milyonek û 800 derbederî were kirin.